Zengîna evê halê wana xweş. Remezanê dikene heyve ku bijîn zikatê bidin, xêr û xêrata bidin. Carê evroke tu wek kesek te çi name bi wî kesî heye bijîn evê pê çêbûyî û dizanî din jî gele feqîr hebin. Xwedê wekî dibên xêr e. Her kesekê malê xwe wê zêde hebe dide bi xêr rastî baş e. Xelkê feqîr rastî hey. Pê çê nabite ne yanî heta gavê bêjîn nav malê ji de jî geleka tişt nînin. Ji zengînê me hindî pê çi bi rastî misaeda feqîr bikin gelek gelek baş e. Rojê xwe çawa diborînin? Xwedê hema li parkê, mehelê û sîkê. Tu çi li dikey? Xwedê ez ê li ber malê me. Ber malî de? Ere wala. Tamam. Bes kareba am çawa ne? Baş e ji min ve hîn gelek nahilken. Xwedê haliyan baş e. Saeteke çi te nosa. Hinde jara an virke elhamdulillah baş bû neçûye. Teb'an feqîr hemî erdayê diheyn. Xasadan Duhokê jî, Duhok jî wekî her muhafizayekê feqîr jî diheyn, zengîn jî diheyn. Eger zengînê me bi diristahî zekata xwe bidetin, tu bêjî nisba feqîriyê kêm bibîtin? Ekîd heger bes diristî bidete feqîrî, ez nabêjim heta feqîr namînin, bes wayî nema dê feqîr gelek kêm bît. Xaseten Duhokê, Duhokê zengînê baş jî tê de heyn. Ê pa û me feqîr her gelekê têyn an ku heta nûke wek matlûb dirist nedaye. Xwedê bêje Allah ya'lem. Ez nizanim ka bêje ew den an naden bes yê bidet dê bo Xwedê det. Tamam. Ne qesdê min bêjim eger fe'len zengîn diristahî zekata xwe bidetin dê nisbe kêm bît ya feqîra. Bi tekîd. Ê û me nisba feqîra gelek ya hey. Bi tekîd. Ê anku eger sala çûyî gelek dabin bila danûke nisbe hête xarê. Xwedê vêca pane vêca ew ser zengînê dimînî tu zamîrê wî. Vê gavê gelekê diheyn demê dibîte wextê zengînê diheyn wextê demê zekat tê hindekê diheyn wekî dibêjin hîla dikin. Hîla li xwe dikin. Ne li xelkî dikin. Demê dibîte wextê zikatê diçin eqarata kin, diçin siyara kirin. Ev e dibêjin ev ê wek şer'an revîne ji zekatê û ev e şer'an naçêbît. Ev e çênabît. Demê êk jî pare demê yekî zengîn bît çênabît vê gavê biçît tiştekî bikirît bo yekê bo yekê feqîr bibet vê dikete pare bo bibet. Çunku ew pare ber ku muhtac e, ber ku dê bi xwe bo eydê mesref ket, ber ku dê bi xwe bo tiştekî dî mezêxît. Taban dirustir e yanî ev xwe bo xwe ew li feqîrî bigerît. Ne feqîr li wî bigerît. Heke ew xudanê xwe û xêrê bît. Çunku vê gavê bo nimûne li Duhokê behsê xeberê li minteqê digije bera, li gelî, li beroşkê, li gele erda feqîrê diheyn, yê diheyn şerm ji xwe dikin. Çiko feqîr daîmen şermê ji xwe diket. Ne wekî evê dixwazokî evê dixwazokî ew ew hin ew xêr babet e. Bes feqîrê evê zengîn bît heke xudanê xwe xêra bît û çi dibixwe li feqîrî gerît. Çiko vê parey teslîmî feqîrî bi xwe pê te kirin. Tabşêt bi xwe mezê xît bo eydê bo kira xwe. Walahi Remezan bi rastî gelek xweş e yanî tiştekî îmanî ye. Her sal yanî heyvek têtin Remezan. Mirov çekê ji heyvê dî mirov yanî wexta Remezan bîtin mirov xwe yanî îstîfadeyekê jê jê betin îmanî yan. Bi yanî piştingî dev servî sîstemî mirov çîtin yanî. Anku sîstemekî bi xwe bidanî di heyva Remezanê de piştî Remezanê jî yê berdewam bî li ser wî sîstemî. Bele Remezan gelek fayde mirov dike yanî ji hemî nahiya ve. Em behsê zengînî bikeyn bijîn girêdana wî digel feqîrî yan çi girêdan hebîtin digel feqîrî. Carê tu wek cihêlek te çi name heye bo bo zengîna Heke bijin destê harîkariyê bo feqîra dirêj bikin, taybet bijîn di vê heyva henê de. Belê wala zengîn ev xwe dîf dîf eynî herekî dîf şexsiyata xwe û zengî jî wisa. Bes ev tişte vedigerîtin ji ber hikûmeta herêmê. Bi hikûmeta herêmê an yekcar eynî bi taybet edî wezareta ewqafê bi ev vê karî rabîtin eynî wekî eynî Şê tedî bistîntin zengîna. Da ku tena ew te zengîn wisa yanî yanî manatir e wisa baştir e. Xwe nabînî jî mirov bi xwe dişêtin ez yê pê çêbûyî me ez dê şêm zanim ka çi feqîr hene li dewrûberê min hema ez bi xwe biçim dest bû destî bigihînimê dilê mirovî mirtahtir dibîtin. Ew jî ew jî dirist e ew çi dibîtin. Ew jî wisa ye bes êdî ez ên baştir e. Çimkî çimkî hindekê tem bijîn em nizanin feqîr kî ve ne dokê de Feqîr nîne nav xwe gelekê ten doke. Feqîr hene? Gelekan. Na na nav sîkê esa hindeke mihel hindeke mihele te mantiqe gelekan. Bes xeleke eyn nagerîten. Hergî şulî ve mijî le mala. Bes tu nabînî jî hindek cara zengîn. Zengîne têde xapandin, zengîn bîtin nizanîtin ka feqîr heye yan ne. Hosa texeyil diket nîne. Ew dê rabîtin pare îde de destê hindeka ew hindeke vêca xelet yekê bijin digihînin. Bela kesî yani sosa yani şî hosa gelekê çêbûyî. Yani mesela hindek xwe hindek mina zeman ew dîne. Mesela ji xwe denê para çî hosa bes ew li nagihîne feqîra. Xwedê zekat ew e malê Xwedê ye. Vêt mirov sehke dê kanê kî yê feqîr e, kî yê pêdivî ye, mirov dete wî. Ne wekî hindek zengînê teyn wekî dibêjin hema qayîmeka hey çend mirovek in û hema her sal dete wî. Ne. Hindek ji wana zengîn dibin, hindek feqîr bin, hindek êdî dêne şîna wana. Bila yanî sehke te feqîrî kanê kî yê hejar e, kî yê pêdivî ye. De te vî dîf mihtaciyê di wan e. Ango te gotî ev qayîma çê dikey ne şert e ev sala êk yê zengîn e sala bêt yê feqîr bûy û eksa sehîh ne şert e yê feqîr bîtin yê zengîn bûy mane? Belê ekîd e wisa ye. Yanî vê teke te mujtemeyî bigerîtin ev xwe bigerîtin ka kê zengîn e kê feqîr e bide te wî. Zekatê rastî wekî axiftina hevalê min Welîdî gotî divêtin çît bi xwe pisyar ketin. Yanî heger çi nezanî jî vêt Eleqem pisyara melayekî biketin, erê ez zekatê bideme kê baş e? Ne hindek nav defûyê hebin, hindek kes defûyê hebin her sal bide te wî. An jî biçît evê niyas e dê zekatê deme vî, çêtir e bideme yekê dî. Ne, vê tu bi sehkeyê ka kîj xira mihtactir e, kîj xira feqîrtir e, vê tu zekata xwe dide wî, da Xwedê jî ji te qebîl biketin. Li dûmahêkê jî em du xalên kurt behs bikeyin û bi dûmahêk bînin. Ya yekê li ser babetê zekatê. Dema zekat çîte destê hindek kesa de ku nûke bijîn modêleka nîye çi hizb in, rêkxiraw in her çi bîtin. Dema ev hizba henê yan ev rêkxirawa henê ciyawaziyê biketin di navbera dana zekatê de bidete feqîrê xwe nedete feqîrekê dîtin. Li vî haletî ev zekata henê wek xudanê wê ku ev ê zekat fi malê wî dikevîtin şer'en ya dirist nîne. Gel hindê jî pêdivî ye ev kesê tu zekatê dê bisilman bîtin. Temam e xêr layenê bêjîn mirovayetî, însanî tu dê deye hemî diyanet heta eger mesîhî bîtin eger êzidî bîtin lê bo babetê zekatê pêdivî ye tu bideye kesê bisilman xêrî diyaneta bisilman zekat pê nakevîtin. Xaleka dîtir ya kurt her li ser babetê fitrê jî ku tiştet her bêjîn çarçoveyê xêr û xêrata de Dibînî ev sale 3000 pêtiviye bidetin, zengînek dê rabîtin 3000 a detin. 3000 an ku heqê xwarina danekî bîtin. Axir heqê xwarina danekê zengînî 3000 nîne, bîtin 25000 bîtin. Erê boçî zengînê henê şîna 3000 a bila êk fitre 25000 ê bidetin. Her çawa bîtin lew zengîn zengîn e yê dewlemend e da destê wî yê fireh bîtin. Ta xeleka bihêtin Xuda harîkar û piştevan bîtin bi xatira hewe.